Di her pevçûn û şerekî de li cîhanê zarok behreke mezin jê dixwe. Lewma dibin qurbaniyên wan şera. Çi ê ku jiyana xwe ji dest dabe, an hatibe girtin, an destdirêjî li ser bûbe, an karna zêdî barê xwe dike. Mîna Mesûd û Ehmed ku di xwaringehekê de li kampa Domîz de kar dikin û her yek bûye xwediyek ji malbata xwe re. Mesûd bavê wî li welatekî ye û ew û ca xwe û xwişkên xwe di bin konê penaberiyê de ne. Ehmed jî li vir kar dike û bav li cihekî din kar dike. Bavê min Sûrî ez ehlê ehlê xwe ez alî ehlê xwe dikim. Ez vê de şixulim mehê çar xwe hê min û ca min e mehê rojê mesrûfa min didin min û em ji xwe vê de şixulim em dirim teleba dibin. Karên telebîn û ser tawlan derbana mayînê ji wana da digirin û ez tenê me ez vê de şixulim birê wana tune ne û ez alîya bavê xwe wana dikim. Ev e. Bavê min li Hewlêrê ye, Silêmaniyê ye û ez tenê vê de çixulim. Ana haliyen bavê min Silêmaniyê ye û car vê de çixulim. Bavê min wê de maye heta perî bi dê neyicayê bê. Pênc rêxistinên zaroka li kampa Domîz hene. Li gorî hin çavdêran ev rêxistin karê wan qels e, lewma karkirina zaroka di nav penaberan de pir bûye. Pirbûna karkirina zarokan Sînorên dabînkirina çareseriyekê ji layê van rêxistinan ve derbas bûye. Tenê ew semînaran û kampênyên têgihandinê ji xwedanê van zarokên karker e li dar dixin. Bi rastî em helekî cezrîn yanî em nabêjin teqdîm kin bo wan zehmet e rastî. Bes em ê bo me muhawele dikin ke munazama ek têt em dihêlin ew tescîl bin vê dê. Taban bo destpêkê em bo wan digerin derdikevin ji derve bo tescîl bin vê dê. Çi neşatê ew hejê dikinê, çi diviyan meselen bo wan e, çi dixwazin meselen meharetin dev wan heye tenmiye dikin bo wan rastî. Her zarokek di xeyala xwe de ji xwe re tiştek nîşan kiriye. Lê zarokên penaber nîşana wan di nav rûpelên hejariyê de windayî bûye. Ji mafê her zarokekî ye ku di biçûkaniya xwe de jiyanekê normal bijîn. Lê dema jiyan xelkê teng dibe û aloz dibe, zarok jî barê zilama re cênê dê. Lewma pêşerojek nediyar li pêş wan heye. Ji Kampa Domîz, Rod Îbrahîm, Orient News, Duhok.